جواتا پارێزگا دهوکێل دوڕەوشە سوتەمەنیە و دابەشنەکردنا ئاهێن خواردنێت گەلایەنên peywendîdar کومبû. کومبûn bê encamekê berçav dumayîk hat. Serokê civata parêzga dihûkê jî dibêjit, pêşinyardkên çar ku geh bû embarkirina sotemeniyê bihêne danan. Bu insan erzak tuşekê yê merkeziyeş ji Bexda ve sotemenî hemî rengê xwe ve girêdayî dîsa ya xidmeta herêmê ne bo awana em nêzî bankêşt an jî mêvandariya parlamentarê xwe yê Bexda û yê Teblêrê jî bikeyne ve bu hindê ew jî kol evan arêşa hemiya bikene xwedan û ewa helaqet wezareta ve û li ser astê desalatê wana heyne be hikmetê ناوەندی ئەو ژی بجددی ئەرک و بەرپرسیاریەت خوڕاب نەبە. Eldûr berdamiya qeyranên sotemeniyê li parêzgeha Duhokê peyam pirsyar ji rêveberê neft û kanzal Duhokê kir. Kabûçîş çavkên kamîra xwe di zîtorûnkirinên pêtivî bû xelkî nadet. Rêveberê navbirî dibêjit ez bu hemî kenala lêdwanê nadem û her gaveka min şolpragihandinê hebît hîngê dê bi wan axivim. Dibêjim ez ji hemîn bidîra pitil lêdwana dim û serşaşit televizyona derdim. Ehtimale bu hindê kenala ez inkar nakim. Bu hindê kenala em min negotiyene. Bes em wekû ez wekû müdîr ez kengê lêdwanê dim wextê bû şolê min pêwîst. Ne wexte bi boyî kenalî çi pêwîst e. Boyî kenalî çi pêwîst e bernamecekê çêkirî telefon kir û bernamecexwe min pir bikire muşkîlawiye. Bes wextê ez şiorê pê bikim min hest bikir. Vê gavê pêwîst e ez bo vî kenalî lêdwanekê bidim min çûca negotiyene. Elbexdaya paytexta Iraqê niha da dest bi dabeşkirina ahên xwarinê bû meha çar hatiye kirin. Li hêşta li Duhokê behrameha êk temamîl serhevvelatiyan hatiye dabeşkirin. Hevdem kêşeya kêmbûna rêja gaza malan jî ev sala da çendîn caran serhildaye. Ev eşbilî nizmiya kualitiya gaza spî û panzînê û giraniya bihayê wan. Ahmed Birîfkanî, Kenalê Esmaniyê Peyam, Duhok.